Spas bo hewe hemiyayên hatîne vêrê dîvgaziya me hatîn. Hîn dîvgaziya me hatîn me mişkîla şiqa heyl Duhokê. Projê hêjastî. Me Duhokê dergehek nemaye nequtayî. El mihafizê bigire, leqê bigire, îstîsmarê bigire hemî erda. Kes dîvgaziya me nahêtin. Û ew mişkîlê Duhokê yanî me aram sitî hebû 1500 şiqe mişkîler ser bû. Ya me teqrîben 100 200 şiqekin her ro em têne nik wezîrî û em wekî gurgê barandîdiyê lê hatîn havîn û zivistana em ê li fêrê. Sarmayê, germê hemê erda. Êk dîv gaziya me nahêtin. Em ê hatîn vê carê jî eve 10 ca em hatîne nik wezîrî sego kîtab me ya tewqî kirî licne dihêtin licne her bêm keyfa xwe yek taxvîtin em nizanîn dê çi keyin. Em vê carê jî yê hatîn dê çîne nik wezîrî. Her car tiştekî yek dibêjte me. Vca em dîv televizyonê tewa em dengê xwe bilind keyin û li vêrê nû ke em diçîne encûmenê wezîran jî. Diçîne nik berê serokê hikûmetê û dê gaziya xwe gehînîne nik wî jî. Em ji qesta nahêne vêrê. Me hemiya heqê hey. Ev hemî feqîrin pêşmerge ne. Ev vê gavê kî pirêkê ve seyara wî a sotî ev 10 ca em hatîne nik wezîrî. Wezîr dibêt bila bila dirist e û her car tiştekî dibêjne me. Licne ma licne çi tişte şolê saetekê ye. Ev berî nû ke em berî du heyve hatîn ku dê licne hête Duhokê. Her û me telefon bot kir ku bira licne ne hazir e.